Rûpelên dîrokê bi piranî şerê mêran dinivîsin. Lê di destpêka sed sala bîstan de li rojhilata navîn de ku jin di nav malan de dihatin hepskirin û vîna wan dihat înkarkirin, ji ber vê yekê jinek rabû ser piyan û vê xeleka bêdengiyê şikan. Ew ne tenê jina serokekî yan jî endameke malbateke arîstokrat bû. Ew pêşî şoreşgerek bû. Bîna xwe girt destê xwe û rêda tekoşîna azadiya jinan. Navê wê Hepse Xanî Neqîb bû. Hepse Xan di sala 1891 de li Silêmaniyê hat dînê. Hevjîna birê Mahmûd Berzincî Şêx Qedîr bû. Bi têra xwe hebû. Her wiha Hepse Xan mala xwe ya Silêmaniyê her roja hefteyê ji jinan re vedikir. Ev divanxane bûgarî mekanîzmayeke dadiya serxwe ku jin tê de derdê dilê xwe vedigotin û li hember neheqiyan ji wan re dibû stargeh. Çîna wana civakî çi dibe bila bibe di vê qesrê de heman rêzdariya vekir didîtin. Bi wêrekî îspat kir ku jin dikarin di qada giştî de hebin. Di sala 1923 de dema serok eşîr Sînko serdana Silêmaniyê kir, Hepse Xan jinan bi rêxistin kir û wan danîn rêza herî pêşina protokolê û merasîma pêşwaziyê. Ev ji bo siyaseta serdestiya mêran peyameke eşkere bû. Ji hewildanên takekesî wê de tir tevgera jinan sazûmanî kir. Di 28 pûşbera 1930 de rêxistina fermiya jinan a yekemên ku bi navê Komeleya Jinên Kurd damezrand. Ji Silêmaniyê heta Kerkûkê bi jinên pêşengên weke Meryem Xan hevgirtina jinan ava kir. Dema delegeyên Brîtanî û berpirsên hikûmetê dihatin Silêmaniyê weke dîplomateke rasterast li maseyê rûdinişt û li ser mafên jinan nîqaşan dikir. Di heftê îlona 1930 de li Silêmaniyê li hember guleyên ku li ser gel û jinan hatin leşandin bêdengên nav. Ji cemiyeta neteweyan re name nivîsand û dengê jinên Kurd û gelê Kürt gihand dîplomasiya navneteweyî. Baş dizanibû ku rêya azadbûna jinê di perwerdeyê re derbastibe. Mala xwe ji bo jinan kir dibistana şevê. Gav bi gav di mijara cil û bergên jinan de tekoşînek domand û reforma azadîxwazkir armanc. Perwerdeyê dakeçav jinên civan şand Bexdayê da ku bibin mamoste û pêşengiyê bikin. Pişt resê dibistanên din jî vekir. Di sala 1946 de dema Komara Kurdistanê Mehabadê hat damezrandin, bireyên xwe yên şexsî û hemû zêrên xwe wek piştgirî ji vê komarê reşand. Gazî Mihemed bi nameyeke fermî spasdariyê kir û di nava hestên xwe de jina Hepse Xanî bi rûmet penase kir. Xwedî roheke rewşenbîr bû dinya ji nêzik vedişopan. Hepse Xan ji ber nexweşiya pençeşîrê di 12 Nîsana 1953 de di 62 saliya xwe de jiyana xwe dest da. Mala xwe ji bo perwerdehiya zarokan wesiyet kir. Hepse Xan dîroka xwe bi destên xwe ji nû venivîsand. Mîrata ku dû xwe hişt, îro jî hem rêya hemû jinên ku li rojhilata navîn li mav, perwerde û azadiya xwe digerin ronî dike.